Profesor Doktor Hemdiye Mîrxan Pîranî nava studyoyê mêvana me ye. Profesor tu bi xêr hatî ser çavan. Em dikarin bêjin xetenekirina keçan di nav kampa de ji diyartirîn tundûtîjiya li hember keçan û jinan e? Yekîk li wan e. Neşên bêjîn yanî yekîk li diyartirîn bes yekîk li wan tundûtîjiya ku hêjta li komelga kurdewariya me ya hey û zorbeş li nav Mentîqêt Suleymanî, Germiyan û Hewlêr hêjta vücudî hey vêca li nav kempêt me çunku aware me li gelek ciyayê hey ew diyardeya hey. Baş e. Kîjan kempan gelekî ew diyardeya tê de maye? Yan heye? Me ew wekî gote deqîq ew rêja wi xetenekirine nav kempa me diyar nekirdiye bes me twêjînewê kirdil li şarêt Kurdistanê ku ew tundûtîjiya hey. Nav bajara de nî. Tişteke taybet li ser kampan we kiriye yan her giştiye? Bi nisbet xetenekirdin ne, bes bi nisbet tundûtijiya belê me twêjîneweyê dikirdi. Taybet ew tundûtijiya ku hawser yan bibilên piyawê û afretê ew ê dugiyan in. Tundûtijiyê heye û me ew twêjîneve şil govarê cîhanî belav kirdiye. Li nav kampan de zêdetirîn tundûtîjiya li hember jinan çi ye? Ziyatir ew tundûtîjiyê di nav malê ye ku afret neşêt biçite derê yan desthilata destgehîştin bi tenduristiyê bi çavdêriyê tenduristiyê niye. Li ber zirûfêt iqtisadiyêt wan û barê ekonomîkî û aboriyêt wan Ew tundûtîjiye ziyatir di. Çunku tundûtîjî enwaet hey, gelek corêt hey. Bi çi rêyekê de destê we digihe wan jinên ku tundûtîjî li hember wan hatiye kirin? Ew bi xwe pêwendiyê dikin we rêyeke pêkgihiştinê heye çawa hûn dikarin bigihine wan? Xoşbextane li astê hikûmetê me encûmenê karobarê xanmanê hey, li astê hizbîş me yeketê afretanê hey, li astê Rêxrawêt xeyr hikûmî na hikûmî me gelek rêxrawêt hey ku bi warê da şol dikin û heta hêleka germîşa hey li bo afreta bo ew ê bitwanin peywendî pê we bikin û basî kêşe û mişkîlêt xwe bikin ew ê hey li tundûtîjî beramber wan tête kirdin. Em werin ser mijara vê pirtûka ku niha destê te de ye, ew pirtûka we çap kiriye di derbarê xetekirina keçan. Ji xwe xetenekirina keçan Erbe bi soranê nivîsne xetenekirdinî wêyne li nêwan zanist û ayîn de navê pirtûkê ye. Bi giştî xetenekirina keç û jinan. Ev diyardeya ku ji kevin de heye. Tenê nav Kurdan jî de nîne li gelek netewên din jî de ji xwe heye. Lê li ser vê xetenekirinê di nav Kurdan de eger em biaxivin. Çi pêşveçûnek hebûye? Niha rêjeyê we gelekî kêm bûye bi berhevdan digel 20 salên berê yan zêde bûye yan weke xwe maye? Bi dilniyayî gelek rêja ya kem bûy. Bes hêşta her hey. Her hey û zor afretêt me li ber xetenekirinê temenê biçîkatî de tazeş yanî meşakîl yan kêşe û giriftêt malêt hey, xêzaniyêt hey. Tenduristî ne, derûnî ne çi ne? Ziyatir tibîte derûnî çunku ew afrete li katê xetenekirinê ew beşê endamê dizawzê ku beşdariyê dikin li çêjwergirtina seksî yan emeliyeyê yan bibilên çalakiya seksî ev e tête birîndarkirdin û hindek car helgirtin û dike gelek zerer digenîte barê cesteyê jinê û ke ziyatir netîca we digerite bo barê derûnî çunku ev jine qet neşêt li heyata hawseriyatê xwe yan jiyana seksiyê xwe rezamend bî. Kesekî asayî bî. Belê. Kesekî asayî bî. We çi pêşniyar kiriye di vê pirtûkê de? We têkez li ser çi kiriye? Wextê em çend twêjerên li Zankoyê Hewlêrî Pizîşkî me hatîn me hindek twêjînewe encam dan ser xetinekirine afreta me dît ku me diviya bizanîn aya xetenekirdin meseleyekî ayînî ye çunku xelk dibêt ev e îslamê gotitibiya xetenekirdin bêt encam dan. Me hatîn bibînîn bizanîn ev e tiştekî keltûrî ye nav komelgayê kurdî yan îslamê gotiye. Me çendîn twêjînewe encam dan, mecmuek li ser jina, mecmuek li ser ew maman û pizîşka, pizîşkê jina û mecmuek me ser mela encam dan. Me têgehîştîn ku melayê meş yanî dilniya nîne ku aya çi hedîsekî rast hat bîte ser hindê ku got bî xetenekirin tibiya bête encamdan. Bileksewe îslam û peyğemberê xwe Hezretî Mihemed xwe lê razî bî. Eslenê hate gotî zor egaw li vi babetê bît, neke ziyade rewî biken li xetenekirinê afrete. Netîce çi bû? Yanî encama encama vê têwjîne we gihiştiye vê yekê ku berî îslamê jî xetenekirin hebûye yan na? Berî îslamê hebûy û li gel îslamê geleka kim bûy, geleka kim bûy bes bi navê îslamê hatiye nav xelkê me, bes duwayî ê bûye keltûrî ne tiştekî ayînî ye. Navê pirtûka ve zanist û ayîn e. Xetenekirin di navbera zanist û ayînê de. Di nava pirtûka we û encama tiwêjînên we de gehiştine çi encamekê? Zanistî ye, ayînî ye, kultûrî ye çi ye? Gehiştîne ve ew e ku tişteke kultûrî ye. Xelkê kirdiye kultûr bi jêr navê îslamê ku werş niye li îslamê çi hedîsek nehatiye ku jin bêne xetenekirin tenha bo zelamayê hat. Xetenekirina keçan yan jinan niha xaleke nakok di navbera zanist û ayînê de ye? Nexêr. Bes xelkê me hêşta agadar niye. Lema me ko bûyne ve du mamostayê di biwarê komelnasî û çar mamostayê di biwarê şerîe û me ji sê mamostayê di biwarê pizîşkî me ko bûyne ve ve ew kitabe me nivîsî, ew pertoke me nivîsî û tê de me diyarî kir ku xetenekirin çend zerera hey, zerera tenduristî, zerera tenduristiya derûnî bi taybet û nahiyê şerî me diyar kirdi ku Ev babete tiştekî îslamî niye û nahiyeyê komelnasî jî bûye zanistî niye û bûye buwarekî keltûriyeka xelet nav xelkê me. Pirtûka te pirtûka we ez bêjim rû li giştî ye raya giştî û civakê ye yan rû li hikûmetê ye rû li çi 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 aliyekê ye? Me bo heme astekê nivîsî. Yani her kesekî vê kitabê bixînî dê îstîfade lê ket. Bes li axîr perîş me raspardeyê nivîsî ki hikûmeta me dibiya bêt û ev xelkey agadar kete ve li heme astekê. Ve pêşniyar jî tê de kirine tenê raspard. Belê raspardene me pêşniyar Pêşniyar tê de hineka çi bike hikûmet. Belê belê. Baş e. Di nav kampan de yan ji her bi giştî di nav bajarên Kurdistanê, gund û bajarên Herêma Kurdistanê de ve zor di Herêma Kurdistanê kar kiriye weniye? Belê belê. Baş e. Di nav Herêma Kurdistanê de kesek wiha bûne ku mesela jinek be bêje dixwaze keça min xetene bikin ez nerazî me. Peywendî bi we girtibe. Tiştê wiha hebûye? Yani ev hişyarî li cem jina heye? Çunku xetenekirin li temenê biçûkatî ye. Du sal, sê sal, çar sal Kiçik neşêd û Ne dayik, mebesta min dayik e. Dayik taze hindek dayik geştê we qenaetê ku xetenê bo biçûkê xwe neken. Bes hêşta herêk may ku ev Kesanek hene, mebesta me ya pirsyar xwe careke dibikim. Kesanek hene dayik gihiştine vê hişyariyê ku nabê keça vê bête xetenekirin. Belê belê. Lê hatibe xetenekirin berûva jî xwasta dayikê bav pêdagirî kiribe. Hesab twêjînewêt me ku me kirdi eslen bab hagay li vi mewzûê niye. Yanî ziyet ziyatir nav jina êt hatiye belavkirin û jin bi xwe diçin vi şolê dikin. Hindek car babî yan hewserê çi hega li vi dava vi. We got ku çi amareke we nîne lê bi rêje texmînên dikarin bêjin çend e. Yanî di mehekê de çend xetenekirin heye li Herêma Kurdistanê. Belê. Hesab cî ciyawaz in. Hindek li ciyan nêzîkê seta 40 bû. Bes ev e pêştir. Mesela çend salet pêştirî. Hindek ciya seta 20 e, hindek ciya seta 10, hindek ciya mesel mentîqa Barzan, mentîqa Dihokê sifr e. Kes ev şolê naket. Yani hesab mentiqe rêja wê ciyawaz e ku me îşara pê kirdil vê kitaba xwe. Zêdetirîn rêja li kîjan menteqê ye, kîjan navçeyê ye û çend e rêja wê? Ziyatir mentîqa Germiyan û lay Silêmanî li ge Hevlêrê. Rêja digihête çendê? Nêzîke seta 20, 30, nazim dîsan her ferq e hesab mentîqe û ziyatirîş li mentîqê gund û ewat kite kirî heta ku senterî şar. Baş e. Hikûmet çi biket? Hikûmet dê şid ziyatir nahiya qanûnî taybet Wezaretê Karobarê Ayînî û Ewqaf û legel Wezaretî Perwerde dê şid ziyatir roşenbîrî bidete xelkî û melayê xwe agadar ke û me ji bernameka heye ku me dige yeketî zana mela kokeyne ve û ew kitabê bideyne wan و wan roşenbîr ken ke hîç hedîsek nehatiye li îslamê û xelk ziyatir roşen bibî. Çunku xelkê me ziyatir xelkekî ayînî ye. Gul îslam û hedîs û rênimayê dînî diket. Eger bêt û mela bêjnê ev e karekî dirust niye li jiyanê afreta û zulmeke derheq afreta ekîd xelkê me ji dê gurayel bît. Di pêvajoya lêkolîn û twêjîneya we de. Qet mamosteyekî ayînî, melayek hebûye ku li dijî vê bîrokeya we ve bêje xetenekirin sunnet e û dibê bête kirin? Belê hebûye nav gundê me. Gelek bû? Belek. Ew ew melayê ku zor xindewarî nebe yan gelek dûr bûye li senterê şarê belê ya hebûye. Bersiva we çi bû bi wan? Bersiva me yanî ke me ew wekî gote Zor gelk axiftîne û heseb pirsiyarêt me li melayêt ku zor roşenbîr e û astê xîndewariyan gelek berz e, derkete ku me çi hedîs nîne bes ew ne şareza bûne li vê babetê. Hûn amade ne wan melayan bi hikûmetê bidin naskirin? Eme ew cihete nîne bes me dê şên rastparde bideyne hikûmetê. Baş e. Profesor Doktor Hemdiye Mîrxan Pîranî gelek spas ku tu mêvana me bû ku te serpereştiya vê pirtûkê kiriye pirtûkekî. Baş hetmen ez jê bixwînim. İnşallah. Ji bo me hemûya vê bikaribe rênîşandereke baş be bo civaka Kurdî. Gelek spas ku tu mêvana me. Û spasiya Rêxirawa Tenduristiya Jiyanê ji dikin ku xerciya çapkirina vê kitabê li ez li stoyê xwe girt û ev kare ciwanê encam da. Spas bo.